Mahîr El Ahres ev 80 roj e di zindanên rejîma îşxalker de di greva birçîbûnê de ye. El Ahres hat rakirin xestexaneyê ji ber ku rewşa siheta wî nebaş bû. El Ahres di xestexaneyê de got, Ez qerarên siyonîstan nas nakim, ez ê azad bibim yan jî ez ê serî netewînim û bimirim. Îşgalkerên Siyonîst bi navê girtina îdarî û bahaneyan zulma xwe ya li ser xelkê Filistînê didomîne. Mahîr El Ahresê wek esîr di zîndanê de tê girtin. Ji bo nerazîbûna xwe nîşanê van zulman bide ev 80 roj dest bi greva birçîbûnê kiriye. Ji ber greva birçîbûnê rewşa siheta El Ahresê 49 salî xirab bû. Ji ber vê yekê rakirin nexweşxaneyê. Ahres di nexweşxaneyê de beyan da medyayê û qal û behsa Siyonîstan kir. الأخرس أحد الفلسطينيين. Ahres got ez wek ferdekî Filistînê bi salan im di zîndanên Siyonîstan de wek esîr tê girtim. Min her êş û elema îşgalê dît. Ne min ne jî xelkê min rojek wek azad nejiyaye. نرجو من شعوب العالم ومن الشعب التركي الحر ومن الرئيس El Ahres dest nîşan kir tu carî serî li ber qerarên Siyonîstan netewandiye. على Yan di nav xelkê de wek azad bijî yan jî wê serê xwe netewîne û bi serfîrazî bimre. Ji aliyê din ve komên Filistînê li ber nexweşxaneyê civyan serev du û ji bo El Ahres serbest bê berdan xwe pêşandan tertîb kir. Tê dest nîşankirin her ku diçe rewşa siheta El Ahres xirab dibe. الأسير ماهر الأخرس أحد الفلسطينيين الذين عاشوا.